Dilberê qemenale Feqîr xêran nedî kale Nexweşekî pir bê hale Ay dilberê qemenale Feqîr xêran nedî kale Nexweşekî pir bê hale. Li baxê min bû zivistan Nayê dîlberê dêm gulistan Li baxê min bû zivistan Nayê dîlberê dêm gulistan Ay dîlberê dêm gulistan Çilmesî gul bax û bostan Wêran mezin malim xirab Ay dîlberê qemenale Feqîr xêran êdî kale Nexweşekî pir bê hale. Aramê Tîgran, Evo dengî wî bû we bihîst. Gelek cara bi deng û awazê xwe yê xweş dilê me sotine. Dengbêj û kompozîtorê xwe Şireta Pir 80 Tebaxê sala 2009 saeta teha derbas bûyî 40 deqe li bajarê Atînê pey nexweşiya pirxeder 75 salê xwe de ji nav me bar kir. Gora te bihiştî be hozanê mezin. Em navê te giranbiha ti car bîr nakin. Aramê Tîgran van salên dovî li paytextê Yûnanîstanê li Atînayê de dijiya. Aramê Tîgran û xanima xwe xwedî du keç û kurekî bûne. Aramê Tîgran biyana xwe yê ya davî got, Me li Amedê veşirin. Mixabin desthilata Tirkiyeyê destûr neda. Lê serokê bajarê Diyarbekirê Osman Beydemîr bi eslê xwe we Kurd xweliya Diyarbekirê bire Brukselê û avête ser meqbera Hozanê Mezin. Aramê Tîgran dengbêj û hozanê Kurdayê bi nav û deng bi eslê xwe ve Ermenî cefayê mezin dît bo serkeftina çanda miletê me û xizmeta wî di warê pêşdabirina xwe efrandina gelên me gelek giring û bêkemal e. Miqdariya 53 salê xwe yê efrandariyê dengbêjê eyan 435 kilam bi zimanê kurdî, ermenî, suryanî û tirkî sêvirandine. Ev gelek cara li Ewropayê, Tirkiyeyê, Ermenîstanê derketiye li ser dikê ber bi temaşevana televîzyonê de miqamê û stranê wî bona radyo kurdî hatine nivîsarê. Tê bîra min salê 80 radyo me teze hatibû damezirandin ez çûbûm li radyoya kurdî ya Ermenîstanê. Vê demê serokê radyo kurdî Xelîlê Çaçanê rehmetî bû. Ez seyî dixwazim bidime kifşê emekê kîjanê jî pir e di varê nivîsara stranê dengbêjê kurd de. Bi saya serokê Radyo Kurdî ya Ermenîstanê Xelîl Muradov gelek stran ji fonda radyoyê gihîştine ber destê Radyo Kurda ya Gurcistanê. Û dema seredana min redaksiya Radyo Kurdî min re jî lev hat ez rastî aramêtî giran hatim. Min pê re hevpeyvînek çêkir. Evî stranê xwe ser qeytanê nivîsî pêşkêşî Radyo Kurdî ya Gurcistanê kir. Di bîranînê min de ev ma çavbendekî dilrem, xwey sidqî qenc qiseçikî beşerxweş. Ji vê rastetinê ez pir kêfxweş bûm. Behsa nebxîrî dereqa vefatbûna Aramê Tîgran dilê miletê me, qem pizmam, heval hogir û hezara Maşoqê hunerê wê hingaft. Felekî nehîşt dengbêj û hozanê me yî navdar dîsa çend sala emr kira û hunerê xwe bona miletê me birêta. Sed heyf. Aramê Tîgran sazbendekî bikir, dengbêjekî nav û bi deng, merîkî çê bû. Ev him kilamê mêraniyê him jî yêt bengîtiyê û govenda distira. Gorbihişt Aramê Tîgran 15 meha Sivatê sala 1934 a li bajarê Qamişloyê Kurdistana Sûriyeyê di maleke Ermeniya belengaz ji diya xwe bûye. Lê ji binyat wê ji Ferqiyê ye. Bapîrê wî piştî fermanê reviyan nav Kurdan û Kurdan ev parastin. Aram ji biçûktiya xwe de dest bi lêdana amûrên mûsîkê kiribû. Gava ev 15 salî bû êdî tembûrvanekî jîr û jêhatî bû û hunerê wî yê stranbêjî û sazbendî eyan bû. Aramê Tîgran sala 1966 a di 33 saliya xwe de ji Kurdistana Sûriyeyê derket û bi malbeta xwe ve hate Ermenîstanê û li vir cîwar bû. Li bajarê Êrêvanê gelek konsertê wî çêbûn û stranê wî di Radyo Êrêvanê Kurdî de dihatine weşandin. Çûyîn hatina wî û malbeta wî danûstandinên van piranî bi Kurdan re bû. Ev erf edetên Kurda mezin bûbûn piranî Kurdî dipeyivîn. Dengbêjê navdar bû terîqek bona çanda me. Afirandinê Aramê Tîgran milet re bûye xezna herdemî. Belê Aramê Tîgran bi eslê xwe ve ermenî bû. Welatparêzekî ermenî bû. Lê ne tenê ji kilamên kurdî hez dikir, her wiha kurdan jî hez dikir. Ev bi stranên kurdî hişyar dibû û radiza. Ev gele civatên kurdî bi stranên xwe dixemiland. Timî davatên kurdan de dengbêjî dikir. Lema jî tevaya miletê me xwedî lê derket. Vefatbûna wî bû şîna tevaya miletê me. Stranên Aramê Tîgran piranî bi gotina helbestvanê mezin Cegerxwîn in. Rast e dengbêjiya Kurdên Sovêta berê gelek deng daye, lê bi hatina Aramê Tîgran re di nav sazbendiya me de teqil û avazeke nû saz bû. Evî nazikaya dilê miletê me bi me da naskirin. Cegerxwînê mezin pêşkêşî me kir. Aramê Tîgran rewşeke kav û xemleke bedev dide dengbêjiya Kurdî. Aramê Tîgran ti car eslê xwe înkar nedikir. Ji dînê xwe derneket. Li gelê xwe xwedî derket. Heta roja dawî ermeniyekî bi şeref ma. Evî keda xwe ye giranbiha kire nava hunermendiya me ya stranbêjiyê. Lema jî gelê me wî hez kir û gele sergotar hatine nivîsandin. Îsal 15 meha Sivatê 78 saliya wî wê temam bûya. Lê korayî hezar car korayî bûna hozanê Kurdayê mezin Aramê Tîgran. Ev negihîşte wê temenê xwe. Dengê wî weke koniyê temiz ji belekiya ji çiyayê bilind xwar dibin tên remekî ni dan kultura gelên me. Ev çû remetê lê çawa cimat dibêje dengê wî dinê ye. Navê Aramê Tîgran heta hetayê dilê gelê me de cîkî lape layîq û nûr girtiye. Deng û hunerê Aramê Tîgran ji nav tehrîtiya dagirkariyê pencerê û riya azadî û serbestiyê ye. Ev nav vê herdem li ser lêvan be, ev deng vê herdem di guhê me de be. Çima çû Wî ez kuştim may dile îşev çima çû Rabe peykeve ay dile zûwî werîne Ez biriştim may dile îşev çima çû Şev çû ma tu îdî hewtêlo Ez ranazêm kengî beyte xewtêlo Xanî bûye zindan tê de ranazêm. Şev seher qîr û nalîn kewtê lo. Ez min dil bir carek mişter nedgona Te rû kul kir carek mişter nedgona Çima îro te ji min veydiye Ev min çi dikir carek mişter nedgona Şev çû ma tu îdî hew têlo Ez ranazim kengî bey te xew têlo Xanî bûye zindan tê de ranazim Ev seher qîr û nalîn kew têlo. Aydil aydil ma kes nîne mîna wî Ji boyê çetin dilxwaze dîna wî Ax dema destê wî dibin serê min Li min xweş tê gelek hil û bîna wî Şev çû ma tu îdî hewtê lo Ez ranazim kengî bey te xewtê lo Xanî bûye zindan tê de ranazim Ev seher qîr û nalîn kewtê lo. Dilê min jî te dixwaze bibîne Tu bi dûr ketî çavê min te nabîne Çima roja eşqa ev kin bûne Lê ev şîna dil jî her tim namîne Şev çû ma tu îdî hew têlo Ez ranazim kengî bê te xew têlo Xanî bûye zindan tê de ranazim. Sebra dila demije gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min Sebra dila demije gula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Ez kêf xweşim ne ser xweşim derî veke xanima min boy evîna te dil xweşim derî veke canima min. Boy evîna te dil xweş im derî veke canima min. Sebra dila demije gula derî veke xanima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Doz û gazina ji min meke derî veke xanima min. Derd û kulê min gelek e derî veke canima min. Derd û kulê min gelek e derî veke canima min. Sebra dila demije gula derî veke xanima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Derd kulê min nayên jimar derî veke xanima min. Şev û roman bê cî bê war derî veke canima min. Şev û roman bê cî bê war derî veke canima min. Sebra dila demije gula derî veke xanima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Karwanek wa dîsa bi rê ket, bûn wek koçeran û felaket. Xeml û xêza wa karwana reş in, bi derd û kul û pey hev dimeşin. Penaber in penaber, wek koçeran derbider. Welat welat digerin, bûne wek teyrê bêper. Penaber in penaber, wek koçeran derbider. Welat welat digerin, bûne wek teyrê bêper. Heywax li min, heywax li min, penaberin koçerin. Heywax li min, heywax li min, wek teyrê bêper in. Karwan karwanê kul û derdan, dev ji mal û milkê xwe berdan. Digerin wek koçeran derbider, rih û can û milkan tev li ser dan. Penaber in penaber, wek koçeran derbider. Welat welat digerin, bûne wek teyrê bêper. Penaber in penaber, wek koçeran derbider. Welat welat digerin, bûne wek teyrê bêper. Heywax li min, heywax li min, penaberin koçerin. Heywax li min, heywax li min, wek teyrê bêper in. Karwan karwanê penaberî Ronayî li wan bûye tarî Nizanîne dikenin ya digrîn Nizanîne saxin yan mirî Penaber penaber Wek koçeran derbide Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Penaber penaber Wek koçeran derbide Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Heywax li min heywax li min penaberin koçerin Heywax li min heywax li min wek teyrê bêperin. Ez kal kirim bê cêvanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Helê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî Helê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî. Hêviya me ma di jînê de, bê kes ma me vê dinê de. Gula dilê min çil mesî, qeşî nabe dîrokê de. Gula dilê min çil mesî, qeşî nabe dîrokê de. Birîn kûr e cebar nabe, bi dermana rehet nabe. Heyfa min tê li wê heyfê, ku li mirinê çare nabe. Heyfa min tê li wê heyfê, ku li mirinê çare nabe. Hêviyam nema di jînê de, bê kes ma me vê dinê de. Gula dilê me çil mêsî, eşî nabe dîrokê de. Gula dilê min çil mêsî, eşî nabe dîrokê de. Ez kal kirim bi ciwanî, lê ez xurt bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşa, bihar çû te payîzanî. Guhdarên delal ve bihîst bernama diyarê bîranîna hozanê mezin Aramî Tîgran. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Tûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.